هر جدما زاروکاتیا خو زاکری ساسیم یان جیناسیار بناو زاخار دناف مالباتکا هنر دوز دال بلگاریا فێری بکارئینانا فرچێ و ڕەنگان بوو. بابەوی نیکۆلای ساسیم ئەوێ لە باژێرێ بلۆڤدیف یا بلگاریا دمینێت یەکەم کەس بوو وی بە هونەرێ نیگارکێشیە بتەناسین. تەڤایە مالباتا من هونەرمەندن. دیا من، babê min û ez li Bulgarya mezin bûm, her wiha li aliyekî ez Polandî me. Babê min jî hunermend bû. Li dema ez li Bulgarya me bi hev re karê hunerî dikir. Ez berdewam bejdariyan di festîvalan da dikim. Tablûyên wî ku bi piranî li ser avahiyên binavûdengên Washingtonê wekû avahiya Kongresê û Monumenta Washington di nav mal û ofîsên hikûmeta federal de hene. Zakirî dibêjit tevî ku ew nebûye demeka dirêj li Washington lê hunera wî bal û piştevaniya xelk û karbidestên Washington rakêşa. Her ji sala 2004 ez li vê derê me. Min gelek kes di nava hikûmetê da wekû endamên Kongresî sînatûr dîtin û gelek karên min di ofîsên wan da hene û min niha projeyên zêdetir hene. Di destpêka jiyana xwe yanî da li Amerîka Zakirî berdewamî da hunerê xwe û tablûyên xwe li bazarê East Marketa Washington DC nimayîş kirin. Evî got tablûyên wî li gor daxwazên ji wî têne kirin durist diket. Bikirên karê min daxwaza tablûyên avahiyên Washingtonê dikin. Piraniya kar li ser vê yekê yew û eger karekî din daxwaz bikin. Ji berî 12 salan evî kar wekû hunermendekî profesyonel dest pê kir û bû wî yebûye jê derekî jiyanê. Ev karê min yê sereke yew û jê der û dehatê jiyana min e. Zakirî hunerê xwe bi du coran pêşkêş dikit, nîgarkêşiya li ser kanvas û nîgarkêşiya çapkirî. Ew dibêjitin vê stefal bûyî derfetin bû nimayîşkirina karê wî yê hunerî û herwesa dehatê jiyanê. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.